Navê min Sebah Mihemed Elî Sîno ye ji bajarê Dirbêsiyê me. Ez xeyat im. Ev 27 sal ez maresa vî karî dikim. Ez gelkî biçûk bûm maresa vî karî kir. Çûkanî wextê min destpêka dest bi vî karî kir min ji xwe bi taw derzî çêdikir. Ez dişixulîm bi taw derziyê dişixulîm. Carna ez diçûm ser mekîna ca xwe yî feraşê. Demna dixeyidî gicam dixeyidî digote mekîne xerat kir ew biçam ji xwe re marese dikir. Min çekê bûka çêkir. Carek û di do û sisê û bûm xeyat. Ez maresa wê jî min dikir. Ez nikarim ke qenciya wê jî ji bîr bikim. Min carê ji xwe re lê dinerî bes hewayetan bû. Min gelkî ji vî karî hez dikir. Bi Xwedê carek û di do û sisê û ez bûm xeyata nîzamî. Min cilê kurdî dirûtin, min sehra dirûtin, min banteron dirûtin, min qemîs dirûtin, min çekê medenî dirûtin. Teban berê ne ev kar bû. Em ser feraşê ziman sê çar sala li ser niga bû. Piştî li ser niga bû dînemê biçûk. Piçkî yanî heyat xweştir bû. Piştî wê bi Xwedê mîja kir wek van mekînanê mezin û ez ser şixulîm. Yanî ez gelkî jî şixulîm, dûmek dirêj ez şixulîm û ez zewicîm jî min karê xwe marese kir min betal nekir. Ez diçûm Kurdistanê jî min li Kurdistanê jî sê sala û kar marese kir û ez vegeriyam li vir jî li bajarê xwe yê Dirbêsiyê jî car min karê xwe kir û min betal nekir. Yanî erê bajarkî biçûk bû. Bes xweş bû karê min têd xweş bû yani min karê xwe betal nekir. Teqrîben ev hey meh meh û nîvek min xwest ez karê xwe mestir bikim di bajarê xwe de. Erê bajar biçûk bû. Min xwest fikirak min stin ki ez mezin bikim, ez ji xwe re werşakê vekim, ez xeyata bînim cem xwe û elhamdulillah Xwedê min wefeqandin û min werşe vekir û min xeyat anîn cem xwe. Û em dişixulin û elhamdulillah em medenî didirûn, em erayîs didirûn, em sehra didirûn, em ê cilê kurdî didirûn û ez gelkî fexûr im bi vî hawî û a di da jî ez layê xwe dielimînim vê mihnê, layê min 14 salî ez dixwazim li dû min vê mihnê rajê. Em gelkî fexûr in, em erê însanî kurd in bes em gelkî fexûr in bi karê xwe. Yani karê me mihenî gelkî xweş e. Jineke û armanca min xweş e yanî ez van jinana jî bînim ev jinana yanî ew ê jî him tetewir bi wan re çêbibe bêtir û mihneta wan jî wê zêdetir bibe û kem misaedeyî jî erê xweştir e yanî ez mirtah im ku tên cem min dişixulin keçikê tên dişixulin ez gelkî fexûr im bi wan. Yanî ino xweş e em miletek em li hevdû rakin xweş e. Ke jin yanî ez pê mirtah im. Ez no kes wek jinekê min ev kar kir ez gelkî fexûr im. Ji tişkî biçûk ez çûm tişkî gelkî mezin yanî wek xewnekê bû ji min re bes ez gelkî mebsût û mirtah im. Û înşallah heçî jin jî hene bigihên vî mewqihî û vî warî ji tiştê biçûk herin mezin û hewayeta xwe bi cî bînin. A muhim ev e. Ino êm ez gihaştim xayetekê ku min hewayeta xwe giş bi cî anî. Ez çûkanî dilê min di werşakê de bûm. Ser televîzyona min, ser ana telefona ez dibînim. Gelkî kêfa min dat. Ji wextê min vekir gelkî ez pê kêfxweş bûm. Yanî jinek bûm, ez tişkî biçûk ez çûm tişkî mezin ez gelkî mirtah im pê. Û înşallah heçî jinê me kurd hene û xeyrî jinê me kurda jî ino bigihên vê karî yanî gelkî xweş e. Yanî ji tişkî biçûk herin tişkî mezin gelkî xweş e. Bi Xwedê û mayeta min ez gelkî memnûn im. Êg li min gudarî dikin ez spasiya wan dikim. Ez dixwazim kes rûnenê li ser vî eqlê me yê berê. Û giş pêş kevin. Ji xwe ji tiştê biçûk bigihên tiştê mezin got yanî kes di vî warî di nemîne bera em giş pêşketî bikevin. Yanî xweş e ana heçî jin hebin, heçî keçê me kurd hebin bira pêş kevin. Ji tiştê biçûk wê herin ê mezin, merej mezin danake biçûk, merej biçûk derin mezin. Ez gelkî memnûn im û saeta we jî xweş bi û spasiya we ez dikim û vê muqabela we bi min kir ez gelkî ji we memnûn im û saeta we xweş bi mala we ava.